Bismillahirrahmanirrahim. Vesvese. Min dizarokbûn û xortbûna xwe de ji xwandina kitêban gelek hes dikir. Bi xwandinê pirsgirêkên min ên ruhî û aqlî çareser dibûn. Lê rojek wesweseyek mezin kete dil û mejiyê min. Bi derbasbûna wext zêdetir dibû û dilê min mijûl dikir. Min ji hinek zanayan behsa vê weswesa xwe kir. Lê bersivan wan min qanî nekir. Ev nexweşiya min ya derûnî gîşt seviyek wisa ku êdî xwandina Qur'an û limêjkirin jî ji bo mizah giran dat. Çend rojan wisa dewam kir. Piştî limêja nîvro min destê xwe hilda û wisa zarizar kir. Rabbê min, tu bi rewşa min dizanî, êdî taqet ji min re nema. Ya Rabbî, ji kerema xwe min ji vê rewşê xilas bike. Tu dibînî û sah dikî. Çawa duayên min qediya hat dilê min ku ji refa pirtûkan bi çavgirtî pirtûkek hildim. Min bê hilbijartin raşt pirtûkek, kitêba kete destê min Mesneviya Nuriye ya Bediüzzeman rahmetullahi aleyhi bû. Min bi rasthatînî kitêbê vekir. Ew sahîfeya ku derket tedgoj bo rewşa min hatiye nivsandin û Saîd Nursi rahmetullahi aleyh xîtabê min dike. Bediüzzeman radiyallahu anh wisa xîtab dikir. Birayê ezîz, bizan be, dema mirov bi mejî û dil li heqîqetên ilahî binêre û bifikre, bi taybetî li ser limêjê û di îbadetê de ji teref şeytan an jî ji teref nefs bîrhatî û wesweseyên gelek pîs xirab wek mêşan êrişê dil û mejiyê mirov dikin. Yên bi van wesweseyan re mijûl bibe dê têk biçe yanî ê mağlûb be. Çareserî ew e ku mirov bi wan bîrhatiyan re mijûl nebe û müdafayê berde. Erê ku bi mirov bela xwe bide mêş û mozan êrişên xwe zêdetir dikin. Ku mirov bela xwe bide mêş û mozan êrişên xwe zêdetir dikin. Dema mirov dev ji wan berde, ew jî dev ji hücûmê berdidin û diçin. Hem jî ew weswese û xatira ji heqîqet û qelbê te re nezirare. Belê kulciyekê qirêj û necis, di qulên necis de li roj û stêrkên asîmanan û li gul û çîçekên bihiştê were temaşa kirin, qirêjiyên di qul de asîman, bihişt û yêl semayê temaşa dike qirêj nake. Evên hanê pê necis nabin û bandoreka xirab li wan nake. Ew gotinên nexweş neyên dilê te ne. Lewra qelbê te bi wan gotinan diêşe, xemxwar dibe û dibin bandora wan de dimîne. Ev yek nîşan dide ku ew weswese ne ji dil te ye, ne ji dilê te ye. Dilê te paqij e. Minak dilimêjê de li ber Ka'ba şerîf di huzûra Xwedê de di tefekkûra ayatên Xwedê de ev weswese û tedaiyê efkar te digire û dibe ciyekê herî dûr û te bi karên herî xirab û rezîl meşxûl dike. Mesela marê di eynê de bi mirov venade, agirê tê de tê xuyan naşewtîne û necaseta tê de dixuye eynê qirêj nake. Piştî van gotin û heqîqetan elhamdülillah bi min re weswese qet nema. Ez ji wê rewşa xirab ya derûnî ku jiyana min xistibû wek jehr xilas bûm.